Sefera nan û mast yek ji rêûrismên oliyên Êzdiyan e ku salane li nav hemû gundên Êzdiyan tê gêran. Êzîdî her sal destpêka werzê biharê xêr û xêratên xwe kom dikin û tîne pirizgeha pîroz a Laliş. Di gor gotina wan jî armanc ji van rêûrisman û vê seferê ew e ku xêr û xêratan bigihîne Lalişê ji bo wan kesên feqîr da ku ew jî mefayê jê wergirin. Di Êzidxanê de bizanibin sefera masta çi ye. Ev sefera nan û masta geleke kevn e. Ez wê baweriyê dema kevnatiya wê dizivir te berî çend hezar sala. Li vê derê dest pê dike te di werzê biharê de. Her gundekî Êzîdiya bi xwe rojekê destnîşan diketin. Ew jî destpêkirina wê jî ji pazdehî meha sê heta teqrîben bîstî meha çar hijmara rojhilatê. Yanî bo mawê heyvekê û heyvek û pênc roja ev rêrosme vedikêşitin. Li vê derê her gundekî Êzîdiya micêwrê gundî dê xelkê xwe agadar ket, dê bêjtê me rojekê dê bi xwe destnîşan kein ku em kengî dê nan û mastê xwe beyna Lalişê. Werne pêşiya bizirê Şîxadî ho! Werne pêşiya bizirê Şîxadî ho! Werne pêşiya bizirê Şîxadî ho! Xwedê mana wê wekî gotî her gundek neqla xwe tînet. Her yanî masî tînet, nanî tînet, serbiret xwe tînet, zeytê tînet. Ew ji karîkariya bo mala Şîxadî, bo serderiyê Şîxadî ye. Em mesela em ê ta tîne Şîxadî noka, em dê berata xwe beyn, em mesela a xwe xwe beyn, bene nav zireetê xwe, bene nav malê wekî gotî ke xêr û xêrat ew hebin û tişt hebin. Xwedêkî muxtarî gotî, Muxtar û wicehayet gundî pênc şeşek wê teyîn, nikek rûn nin, berîngî du roja, dê bakeyna min cêwirî. Îro em dê çîne sefera xwe ya, neqla xwe ya êsiya dê bêne Lalişiya. Min cêwir dê ban dat. Vêne dê mala gerit êko êko. Xêr ji dil e. Û hey dê hezarî det û hey dê pênca det û hey dê deha det û hey ê nebişik em dê bîjnê jê bigerê. Ew ji kerî gundiyê me û her dil gel me yê te gel neqlê ziyarê çe. Epa em niho çar gundê tatîn, pênc gundê tatîn. Êpa berê herêkê bîdaya wê tat. Herêkê ne migirtî heyvê bû, rojê bû. Bes extiyara pêşî mam û babê şêx û babê çawîş ewan berî em bên wan qol birîn bo mata şîxadî. Ewan qol birîn ji vî çiyayê piştê tînan. Qol tînan cîwan hoy mewcûd e dirhanê. Piştî wan xilas kir cewaba miletî da. Berat birit kirina gunda her gundekî berata sefera we filan roje min girtî ya me pêşê mu ya yê dî înî milet tat. Yeho bû pa wextê me dîtî ew heta noşî hoya. Berî niho li wextê Şîxadî awara me Şîxadî ev rêz nav êziya da danan. Haka ji we qelex ji xankê, ji xetarê, ji welatê ê Şariya, ê Ziyed Baskî hemû her sal her sal vî wextî herekê rojeke hey mewedî meten mala feqîrî didin. Dibê filan rojê bi êzdî boşin. Wextê êzdî tê rê nabit. Bite qelabalax ne ku mişkîlek cê çêb her ro her ro her sal êk gundek dê sefera masta ye. Dê Mastînîn, dê nanê xwînîn, dê zeytênîn, dê xwînîn, bi xêra şîxadî ser biratînîn, hemû tiştînî bi xêra şîxadî li hêre dikujin û dê pa simatê xwin û dê şîna va kuşta. Ava. Adat û teqalîdiyet me ne, em mujtemekî êzidî î besîtîn. Em adat û teqalîdî xwe ji bîr nekin gelek baş e. Ev e tarîx e bo me. Her gundek hebit salê behar vî werz yanî vê evî demê beharê û kulîlk û sor û zer têne seferê masta û her yek nan û mastê xwe tînêt. Her gundek çine mala micêwrî û Tiştê xwe bi kar dikin û tînin ahosa. Em tankê xwe dipêjîn, em şîvê mala micêwrî, bûka micêwrî me şîvê çê dikin, şîvê dene muxtarî û pêşî mam û ricil dînê mezin xirin mala me hazir bin. Şîva xwe dixwin, paşîva xwe didayin û adat û teqalîdê xwe multezim dikin. Bav û bapîrê me çê kiriye em ecdadê me em nefsa wî ser rêka wê çîn. Û dua çîne bo we yanî bo tifaqê xweşiyê bo Êzidiya. Yanî em vê seferê dikeyn. Wê vera dikeyna dane bî û nan û masê xwe tînin û hemû tine mala mizêrî şîvê dixwin. Hewa têta bîra min û wetanoka û têne mala şixalî û nan û masê xwe tînin û dua û dirozî û û yanî xuşkokî. Xwedê xwarinê çêdikeyn, birincê çêdikeyn, savarê çêdikeyn, goştî çêdikeyn, mereqê çêdikeyn. Yanî hemû hemû tişta em Em çê dikeyn û yanî êkî bira navê Xwedê û Şîxalî bêt bixwot û û wezeh dikan û xêra Şîxalî. Berê sefera me ji Nîsanê bû bes ne wekî niho bû berê belinka hezî bû nehat bû tişt nebû dê berê min cêrî benda be berî sê roj e. Me karê xwe dikir, me nanê xwe dipat, ê nan pat be, ê sewik pat bene, nan û mastê xwe kar dikirên berî sê roj e. Hêvara çarê dê band hebe min cêrê me midweliya. Dê got ba sibekê nan û mastê xwe bîne mala me û bizirê şîxa dîtat me dikirî ji dera ne ev zeyte bû. Zeyta esîltir bû ji wê. Heke ev zeytûn nebe hê çêtir bû. Heke nebe em çûne dela me dikirî ji bacêr re. Ne ev batla nebûn ya belê ne ev bû. No heye hazir e lêre. Sefera nan û masta eva henê wekî gotî vê heyva nîsanê çend êzidî gundêt êzidiya her ro mezenan gundek an du gund wê mastînin û nanînin û bizirê şîxadî û dê qesta mala şîxadî ken. Yanî ev wekî gotî ji edetê bapîrên me de û cidên me de û şîxadî û berî şîxadî jî ev tiştî mewcûd bûye. Lê ev berî berî dest pê bike sersala nû sala çarşemba serê salê nîne ev sersala nû ya êzîdiya ye. Sal nû dibit vêca berî vê sersalê vî sefera nan û masa her gund gundê êzîdiya çend hemû her ro rojek an du gundek an du gund rojekê tên hindek roja nayên Yanî li usbu'ê eqel şî pênc şeş gund tên. Vêca xîlalî mehekê diqepitit, alem gund xir tên û tên qesta mala şîxa dikin, bizirê şîxa ditînin û ev edet û ew ê me vî miletî ne ji berê de meselen ne me derê xistîne berî şîxa dîşik ev tişt hebû yanî ev çarşemba nîsanê e qedîm e ev berî hişka êzidî çêbûn çarşemba nîsanê bo êzidiya ev sersala wan e sala me nû dibin. Nan û mast xwedî hewa bêj me te tarîxeke em ê ser meşin. Wekî babê me çî kiriye ejdadên me em dê nekçi. Çawa asasê lêkebûn yekek durist bêt asasa me em tarîxa xwe ji bîr nekin. Êzidî heke me tarîx ji bîr kir yanî em yê niho hazir wê dî dê xir inqirad bîn. Bêje hella hella pûy tarîxa xwe bigrit û adat û teqalîdê xwe û teqlîda xelkekê neket û îttifaq bit û ehlê xêrê bêt û Xwedê wî nacih ket ehlê xêrê û ev şîxa diyêm xwe tavînî bi şev û roj duaya li malê xwe dikeyn bo xira bo we bo xelkekê. Ez nebûyme dayike îro roj min divê cihêlê Êzidiya xir ji qeda û bela û ji van firmana û ji van ewa xilas bin. Duaçî me vê yekê û ez gelek gelek hiş turasê xweş dikem. Ziyê xwe, libsê xwe ez hişê dikem. Min divêt her jinkek û kîşkek adat û teqalîdê xwe ji bîr neke. Ew merhela êkê yanî me li gel min me rîspî heyne li gundî yanî sê çar rîspî dî li gundî heyne wekî binemal em her sê çarek em li gelek kom dibîn yani dikomîn bîne serêk em dibêjin yanî ev xilmete dê hosa key dê hosa key em bêjine micêwirî û micêwirî dê malo malo çi digerêt li me nav gundî xirekê digerêt herekê xêra xwe dê dite micêwirî hêvarî roja em bên yanî wekî duyî êvarî em hemû li mala micêwirî kom bûn em bêjinê bizir bizirê jî xerî zeyta Em dikom dikeyne serêk her mal heke hebit tînin heke nebit em çîn bacêrî dikirîn û tînîn. Şnû wekî îro sibeykê em siyarê xwe kar bîn û herişme hindek wan xeraza wan erzaqa siyarê xwe diket Ser birêt xwe jî em hemû pêşiyê dikeyn bizirê xwe em bikevîne pêk wekî îro em bi rêz bîn û em tîne mala Şîxadî em mala Şîxadî ziyaretî dibîn û tu dibînî te dît em çawa çûn ziyaretî çi bûn çûne jor da û ber minasibê ji derve jî û şinû piştî fire yanî ew ê em tîne mala feqîrê rûnê çayek bit avek bit piştî çayê û avê ew dê firavînê bi me çêkin û piştî firavînê em firavîna xwe jî bixwin yanî em dê dîsa dest û xatirê xwe ji mala feqîrê xwazîn û ziyaretî bîn. Û em careke dî em ê pirê kevîn, em bi ber bi mal diçin. Ema nuka çoyna malê, mala feqîrî. Dê çi bi dolkeka mesela dewî bit ya mastî bit wekî hêvênê bijne hêvênî şîxadî û kaniya spîya her mal û hindekê bi xwe dibat. Xwedêş zemanê yanî bapîrê meşk wa kirî û berî bapîrê meşk wa ew kirî. Heşmêj de qedîm û zeman de vê heyva nîsanê de em ew dikeyn. Berî yanî berî bita sersala me ya ya sor Vêt Êzidî xirbine Lalişê. Li vê derê bahra bitir tenkî diben. Nanê nanê tîrkê çunkî nanê tîrkê zivistanê tehemil diket û havînê şik û êzidî li vê derê mastî nexwin heta wî mastê xwe neyne lalişê û nekene dew ku bikene bi ava kenya spî dê kene dew û ewî şnû ewî dewî jî dê nivîşik jê çêbit. Ew nivîşke jî tilîna dikirin dibirine xezînê li gel wî tankî bi kar tînan bo ew kesê mêvan bana çî mêvanê hatba û ji çî olê ba. Heq hebû çoba bi xwe ew tanke îna ba dê ew tanke reşand ba û bi xwendek nivîşik jî dibir çî bo têştê bit çî bo nîvrojê bit çî bo şîvê bitin. Li vê derê êzîdiya me got heta mastê xwe neynaba lalî şew nekiriba de û ew dewet bire mal lewma dibêjin hêvênê kaniya spî. Siban me şêret bêr û em vî çiyayê re tatîn û em tatîne dora pişt gundê me cêrî banda. Metoliyê me banda hat werne pêşiya hêvenê şîxadî bi xwe biban ê pasa yê çêlhey çoherekê terarkekî hot bêr ziyaretî bû bi xwe tîna şîrê xwe gerim kir ew ew hêvêne lêt kir. Yanî lazim hatba û careke dî berî noşik em tatîn Me nan û masê xwe tîne, nanê xwe me tîne, nanê nû be da helal be mesela. Em tîne. Vêca gundî bi xwe çonê çona mala em cêrî bû em dayê û ew hêvê nedayê tîne şîrê xwe gerim dikêr û hêvênê xwe lê dikêr û û sefera me lazim here ji nîsanê bit. ئەڤە وەختی شیخادیا بردیادای ئەڤە خەزینا شیخادیا بەرێ خەلک نەتاتە ئێرە یانی عالەم نەتینا ناتینان کە لە ئەف خەزینە تژیت کرد گوت دێت نێ دۆر و بەشتێ نێ مێوان بۆ شیخادی تات خر عالەمێ ناتینە ئەڤە خەزینا شیخادی خۆی ئەڤە ئەڤە خەزینا شیخادی وەڤە بریارە کە سەرەکیە سەرمە یانی ئەم ئۆلێت خۆ نەهێنین ئەوە تشتی شیخادی بۆ مات حەدوسەد دارای بێتەم نەهێنین ئاری فەرە سەر هەر ئێژدێکی بەس جەماعەتا شنگاری دووری شیخادینە ئەو چونە بەر شەرفەدین وان هەی چلمێرا شەرفەدین خاست وان شنوێ مەوجودن شەرفەدین شک ئەو شکوەکی مەثەلەن ئەوامەیە وەکی لالشا یامە ئێزیا شنگاری بدرێ ئێدمێت وەڵا شێخ و باسکیت بێژنێ و دنا و قایدی و حەموو لازم بێ مەتەقا هەڵقوش حەموو بێت سەفەرا خۆیان ماسی خێرا خۆ بینە بەرشی خادی. Vê merasîmê sevar û serbirêt xwe tînin dikujîn. Serbire tînin baxek be çî tişt be tînin hesebî xêraxir bû li gundî dê weza kin û dê herêk no herîş me payekî bi xwe adî ya bes em mucerred hatîne mala şîxadî me xwe havêtê û me dilekî safî xiril gelêk tifaq û xweşî bo cemî dinê û şino bi xwe dixwazîn. Di werzê zivistanê de naxwin heta nebite pazdey meha sê ku demê sefera nan û masta ye. Lazim lazim ew masta bête meyandin ava kaniya spî. Lewma dibêjin hêvênê kaniya spî. Î pîroz e wê avê ya kaniya spî dê wî mastî kene dew û dê hindek derî bi xwe bene her malek. Heçî mala nehatibit nehatibite lalişê ku derfet nebitin dê çine wan malê hatîne lalişê bi xwendek ewî em bijîn hêvênê kaniya spî dê bi xwendek ewî dewî ben dê şinû mastî çêkin. Geleke kevn e. Ez bawir da bawir bikim berî berî 5000 sala jî ev rê risme hatîne gêrane. Çunkî her mêvan lalişê hebûyîne û her xelkê qesta lalişê kiriye û lazim her gundekî êzîdiya xêra xwe salane bînte lalişê. Înana xêrê ya tîne lalişê lazim bînin di vê meha werzê biharê de. Niho vêca niho tu zanî yanî çi deqîqa bivên di nanê gerim bixwînin. Bes ev remza adetê xwe em niqarîn pêlîn. Ev hewa bedîlê sala, hewa ecdad ecdadên me, ev adetên me ne. Em vê sefera masî tînîn û em niqarîn neynîn her nû dikeyn masi tînin û nanî tînin û vêca li hêre danên meselen haka ew bijinîna wê mînit haka muhtac bûn dê xwin ê nû û ê kevin meselen ê zêde bideyînin havê nehêre ev xezîne ye. Kerema xwe aveke rehmê li vî erdê Xwedê bikey. Vî agirî vemirînî evê mijar reş û tarî ser miletê me hemû mileta bidê alî. Ya Rebî tu aveke rehmê li vî erdê Xwedê bikey, tu xêr û xweşiyê pêxî. Evê xwendewariyê xûnê bes bit, bes bit kurê xelkê bêre kuştin Rebî ji dergehê te em daxwaza miraza me eve ya bes ev şer betal bit û xêr û xweşî û milet hemû li gelê biêşînî û biratînî wekî berê. Çawa bav û wekîlêt me li gelê îş bûn ya Rabbî ya jî. Ê min û ê babê min û ê bapîrê min û heta em dizanîn yanî ev rêwresm ne her hebûyîne. Me dît em di li wextê min me dît ev em vî çiyayê re ji gundî pêşkat hatîne hêr. Ev silavgehek li Diranê heye. Em silavgehê re pêşke yan te gundê me dîtî her ji gundê me em pêşkat hatîn û heta em hatîne ber mala Şîxadî. Ev ayînî ye. Ev şola rê û resmê diyanetî ne ev. Yanî diyanetê me wekî çawa ne dibêjim bav û bapîrên me hatine em ji wê wê rê û resmê em ê birêve dibin. Dê êne pêşiya me dê micêwrê me bande dengekî. Werine pêşiya bizrê şîxadî. Hosta bavê çawîş xilmetkar dêne pêşiya me û ba day feqra û ew dên terhîbê bi me ken. Bost yanî dê me îne hêra em xir gelêk taze tên ciwan pêk yanî çîne zimzimê heta me çîne zimzimê em naçîn silavên mala feqîrî nakin xilmetkara wan. Ewel şê vê bêne zimzimê xiril pêk. Ewel zelam piştîngî jinik piştîngî piçûk. Bo feqîr jariye bo yekî bi xudbeta mala eva xezîna şixadî tabîne xizana şixadî nanê xwe masê xwe dikên. Hindek deyî bi xutbe ne mal êdî ji alem bi xutbe tu û nanî tavêne xizîna şixayî feqîrekî jarekî. Ya werzê biharê de li vê deverê deverê dilalişê wan mast gelekî zave ku li vê deverê de mîh zên mastî zave ji ber vê ji ber vê çendê ye çunkî êzîdiya behra bitir nîvişk dixwar. Xwarina wan behra bitir nîvişk bû. Ew nîvişke jî tima mana wextê lîna dikirin û serî wî çeke rûnî lê dida tima bo salekê. Yanî sal ziviriya salê ew nîvişke hebû. Bi tirş nîvişkî nebû ew nîvişke xelkê dixwar û tanik bû. Ji ber vê yekê werzê biharê hate bijartin. Çunkî xwarina êzîdiya lewma jî tu noke nêbirîne zelamê di berê hemû serxwe ne. Çunkî xwarina wan nîvişik bû û karekî gelek dikirin siheta wan jî baş bû. Ferzeke li ser hemû êzîdiya û ser hemû gundê êzîdiya ew yê dewr û berê welatşêxê dewr û berî Lalişê lazim xêra xwe sala nebîne Lalişê.